Em dixwazin bi we re dû şopa xema dengbêjekî bikevin. Xema ku dilê wî şewitandiye bûye awaz û stran. Her dengbêjekî li gorî xwe ruh daye vê stranê. Me jî ji dengbêj Kerîmê Hurkutê xwest, wî jî em neşkênandin stra. Delê lê xemê weyla dil bi kulê dil birînê dil elemê dosta lawikê dil bi xemê Rabê were ro çawa ro derenge ro tu nemay xemê rabê were ro çawa ro derenge ro tu nemay Lesiya bel nazira fire bû silam dabû ser kokê kelema hey mal mîratê tê sala par wî şaxî sozek min ra dabû. Am û alem tev zewc ez hêviya bext û qewl û qirarê temam. Te ez kirim fenanî qûmek ji qûmê devê çema Feratê bêne cukek bana xwe di bidê kişiya qûma ez devê çema heliya li me nema. Wele te ez kuştim bi kîla bi qirama sêpayî bi derhema Tu sêr bike sêpayî destê kotiyê mêra gundê xirab xasya tu malê. Erê Cumaet Azîz, ew dengbêjê ku dilê wî bi evîna xemê dişewite dengbêj Siloyê Gulê ye. Siloyê Gulê di sala 1904 de li vî gundî, gundê Dugnîga Milazgirê ji dayîk dibe. Dema şerê cîhanê de artêşa Rûsan ku ber bi Milazgirê tên û rev û bez dest pê dike, Emerê bavê wî jî malbata xwe hildide û dibin mihacir ber bi Amed, Mêrdîn û Rihayê. Emer bi malbata xwe diçe gundê Kurdikê yê navçeya Bozovaya Rihayê. Li wê derê ba mala Şêx Emer dixebitin bi jin û zaran ve. Lê Emer pir najî, zû dimire. Ji ber wê ye ku Silo bi navê diya xwe tê zanîn. Jê re dibêjin Siloyê Gulê. Silo bi keça navê Xemê bi tev diçin ber golik, karik û berxikan. Li gorî gotina apê Elbariyê kurê dengbêj Siloyê Gulê, her duk bi hev re wê strana Xemê çêdikin. Ev mihacir in li wî gundî de ne, mala bavê Xemê jî xizan bûne di wî gundî de. Bavê Xemê Elbariyê birê Siloyê Gulê re dibêje ku, dibêje dema mezin bûn şert be ez ê bi destê xwe xemê bidim Silo. Di gundê Kurdik de. Mêrek tê kuştin. Mala Şêx Emer dişêwirin dibêjin em bavêjin ser Siloyê Gulê. Çaye be xizan e û bêkes e. Davêjin ser wî. Silo tê girtin. Şêx Emer pirsê de dibêje ez ê zû bidim derxistin. Rastî jî wisa dibe. Ji ber mêrkuştinê ve Mêrê ku Silo nekuştiye jî şeş sal jê dibirin. Dû girtina Silo Guleya dê kurê xwî elbarî hildide şûnva vedigerin Dugnugê. Zane ku dema neyênê Dugnugê xweyê kêrê lêxin kurê dinê jî bikujin. Lê dê ye deyax nade. Çend mehan carê peya ji vê derê Dugnuga Milazgirê rê dikeve diçe Rihayê hevdîtina kurê xwe. Silo her carê xemê ji diya xwe dipirse. Dê çend caran bersivê şaş didê, rê pêşiyê de windakirin. Lê gelê de mayîn pir zora Silo naçe. Tim wê hêviyê de ye ku yê derkeve û xemê hilde here Dugnugê. Dema ku hevdîtinekê de ji diya xwe disa dipirse. Dibêje dayê qe xemê çi dike? Dayê dibêje de law law tu yê xemê çi bikî? Xemê dan mêr. Lê lê xemê rabe wara ro çû wa ro derengey xemê rabe wara ro çû wa ro derengey Siya bejnazira fire bû selam dabû ser kokê tu sêr bike kerengey Lê lê gidiyê tu sêr bike bala xwe bidê bejnazira sêr bike şer şemaqê Diyarbekir dorê lefandiye gelo leg bi lingey Lê lê mal şewitê xelk bala xwe bidê xelkê tê tan têra mal temelê dunyalikê ez bûma aşiqê bejnazira çavê belek dêmê gulî ya naxê Ahmedî ferzê di hakîmî kofyete jê di şengey Lê lê mal şewitê xel hemû sevgilê xwe ra tişt hatine quweta min a çê berê min kete bajarê Diyarbekir. Ez ê diçime ser serafan û kuyumca min got gelî serafan û kuyumca ez ê wekim hûn ê bi Xwedê kin. Hûn ê bazinê xema min bavê nava qisqançka tu sêr bike bavê nê kevirê aqût û zimr û civil taşê kesk sor wele hemû renge. Lemidî serafan û qûyimca se baznê xema min kirin qal û cenge min ê baznê xema xwe lanî. Şevek ji şevê payîze halûne jê dikalûne danze saete jê didirêj bûn. Li xemê di xewê de min ê bazin avî tê zendî kalî jê di gewre destê rastê xiste li bi serî destê çepê xiste nava taxima sungûbera. Le bi dengê dengmeja lûve lûve ji nevê re hokînê nêçîrvanê serê çiya re bi dengê şalûl û bilbira min dî xemê çavê xwe vekir ji xewê. Digot loy oy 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 loy axe loy lo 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 loy Lo lew ka te nego qûnco tu çavanî kor bî serrafo tu desta seqet bî hedado tu helingê xwe topan bî.